Bi dehan çîrokên bi zehmet û karîger yên sala 2014 di nava Êzdiyan de hene. Çîroka Îmad gencekî xelkê komalgeha Tilbinat e ku li sala 2014 li gel tevayî endamên malbata xwe ketiye dest rêxirawa têroristiya DAIŞ û hatiye veguhastin bo welatê Sûriya bajarê Reqayê. Em zêdetir ji wî bipirsin ku çendê li dest DAIŞ de maye, çi zehmetî li dest DAIŞ de dîtîne berêz Îmad. Eger dikerem ke vê derê hinekê behs li çîroka girtina xwe bikî ku tu li kê derê hatiye girtin, çend endamên malbata te bûn, hûn çend sala li dest DAIŞ de mane? Navê me Îmad e, jî ke naciyekî ji destê DAIŞ xelas bûyî me. 2014 sê heşt em ji mala xwe derketin danê sibehî ji gundê Tilbinat em ber û ca hatin em li ser rêya aliyê merkeza me Şebabî ba memala Çemeto em girtin ez û babê xwe bûn û sê xwişkên min û birayekî me yanî em şeş nefer bûn û em birina seytera me Şebabî heta îvarî û îvarî em birina medreseke Şêx Tilefer babê min û ew birine cihekî û em em ê dî birine cihekî. Ji wî cihî dûran hewlandine medreseke dî, dûran birine hepsa Badoş û ji hepsa Badoş dîsa em anîne gundekî ji Tilefer gonê de Kesir Mihrab û ji Kesir Mihrab em man Fedrekê. Aîle hemû man dûra em birine Qizil Qîro û ji Qizil Qîro ew jî her gundekî ji Tilefer e em pasa aîle aîle heciya spehî birin û heciya zaro şebab birin û keçikê ji birin û jinê spehî zaro wan qut kirin û her yekê cida kirin. Ev pasa birina Sûrî em birina Reqa. Ji Reqa fedrekê man li bînayekê de dûra her wîlayeke ji êd Sûrî şeş heft jin weke ser we zeandin em bi xwe birina ez û aîlê me û hinek dî Êzidiya em birina Şedadî. Di sal em kirine weke medafekê de digot nê medafe weke bînayek bû di tabiqe bû nehîlan em dawne qadê. Dûra em dahatin em bûne pa weke yanî yek ji ew ê wan û du ji wê derê em çûne Meyadîn û dûra ji Meyadîn em çûne Dêre Zor û bi zehmet bû. Baş e bibore meselen teamula DAIŞ we re çawa bû? Weke em zanin ku bi tiriya meselen genca kurik şebab dibirine şer çi teamule bi we re dikir DAIŞ? Ekîd ev siwaleke qenc bû ji ber ka dijminekî qenc nîne. Dijminekî gelekê tehde li însaniyetê hemûyê kir, li dînê me kir, li me bi xwe xas kir, li keçik û jina kir û a şebaba xas em bi hemû birine şer û xidamê di wan bûn û xidamê di aîlê di wan bûn û em dane mesela noqtê di berî di şer û û heta niha veyne birînin û çi ji qesfê û çi ji teyara û çi ji silahê. Baş e çawa tu hatiye rizgarkirin? Malbata te niha li kê derê ye? Çend kes hêj ji aîla te destê DAIŞ de hene? Bi Xwedê ez bi xwe bi terîqa Muharreb hatim. Ji Reqa telefon kir, telefona Muharreb Hesen Soda. Mala wî jî ya ve ser qinatê we jî ez dibîjim wî texsîr nekir. Bi terîqa wî em hatin em ketine malekê de û ji wî malê em hatine rizgarkirin. Em gihiştine cihê eman Muharreb ji wê malê hatin me ve û em xelas kirin û haliyen ez û daka xwe û du xwişkên min û birayekî min in em pênc in halê hadir û babê me nihoy mefqûd e em tiştekî jî nizanin heta vê deqîqê. Baş e. Yanî ev e çîroka te wisa bû ku tu wisa hatiye rizgarkirin. Piştî tu hatiye rizgarkirin heyata te çawa bi rê ve çi? Erê wes wisa hatim rizgarkirin weke çilo min gote te bi te bi rast ev qise bû. Ji ber ke niha ez hatîme bi zehmet e her ro yanî her sal sisê heşt me nefse weke sibe esir ser Şingal de girtin weke dîsal me ke ew roj e ji ber ke weke îbade hemû nû dibê ê dîtî bi çavê xwe yekser xas ê ketiye destê wan de lî bi zehmet e dibiye di di te'b. Tu çend salî bû wexta te hatiye girtin? Bi Xwedê ez gelekî kiçik bûm yanî ez î sefa pêncê îbtidaî bûm min tiştek fîm nedikir weke yekî bîjê ka. Me ehlamê xwe hemû xetitandin bi babê xwe re, bi aîlê xwe re, bi xwişk û birayê xwe re bes ba Daîş ehlamekî me nehêla niha em ehlam dikin çilo em li hêviya hestiyê babê xwe bin, hestiyê birayê xwe bin, hestiyê dak û xwişkê xwe bin. Yanî hûn şeş nefera pêk dihatin. Erê. Baş e, gelek spas ji te re. Bi hêviya wê çendê ku di demeke nêzîk de jî çarenivîsê babê te bête aşkirakirin û bi saxî careke din li we vegeriyê. Ev e yek ji çîrokên bi zehmet yan ji wan çîrokên dilbiêş di nava civaka Êzdî de. Îmad jî nimûneya dehan gencên din yên Şingalê ye ku di temenekî kiçik de hêşta çavên wan di tijî xewn in, hêj xewnên xwe bi cih nekirîn. Di temenekî kiçikok de ketine dest DAIŞ'ê de, niha jî digel malbata xwe bi rêyên cuda cuda hatine rizgarkirin, lê hêj çarenivîsê babê wî neyê diyar.